Spas dikim IGK jî fehm ke kezev çi ye û ji dilî xwe de gulê nayê. Va ax û afên nexêrîne çêbûye. Na ax gî ax in, ah gî ah in, na wax gî wax in. Ahin hene di bin elê daîmiyê bi me re rastî derin axê. Ew ne ax in. Ah ji cî ahê re çêbûye ah. Î manî malê dinya bê ax ax li cem min topê êqil avêtî. Xêr e li enî dikaneyê wî neçûne zirarê bûye. Xêr e êwe şevekê hebînê bi hev dixe însan in. Tana me bi xwe xweş im li dinyayê. Ev derbik zirarê re zirarê madiyê re nabêm a. A û aha li ser tiştin bisteyên ah derketî. Ana Çiqa zirarê madiyê bike, nirindik çavê ewlada te gîj bîr dike. Em va mileta her yek hezar carî ketin û rabînê, ketin rabînî madiyê. Wextê ketinik bû ê madiyê. Dostê bên filan kesa neliyaq ketinê bêweleyî fiqarî ket yane ketiniyê zirarê. Yemkin hinek jî şa bibin. Lê ew ê. Êşa bûye ero gereber eynê bi xwe pî xwe kê. Talima me ra xweş e, serwet zû vedigere. Dibê Îbrahîm Xelîl li wextê êkê çekin êgir ê law are îşte. Arîf Qerec were dadan nedibin du ton êzing rayê. Êkê çekin êd. Tabî Xwedê Teala bang kir êgir re got, Ya Aro, gerek tu sar bê ji Xelîlî min re. Ê zilwe bî. Niha Gola Rehmayê heye. Gola Rehmayê li wira Îbrahîm Xelîl avêtin êgir, alav bû dîman. Arî dî çira çiki dî çî êr di arê kî din heye. Alafê jor tenik e, ê ortê bû av. Ew êzingek hinik ar vî ketî, hin reş in, hîn sor bîne, hin nivê şewitîne, hin belek bîne ew jî bîn maçe Gula Rehmayê dika herin şedeliqê Îbrahîm Xelîl bibînin. Xwedê got Aro gerek tu ji Xelîlî min re nerm bê. Te ku nebarî den gerek tu sar bê. Dibê Demîrê beqê demîş nebî av kir gulmê xwe û ji dûrû de pir ser wî orî dikê beq. Enê du gram av nakevin dêv. Pir dikê gi wî orî bikucê. Reqema xwe hewil da heywan nike. Reqema xwe hewil da gi zilmiyê qebîl nake. Naxwaze Îbrahîm Xelîl biçewite. Zer û ziman tune. Xêrî wê gulmê tu sîreh xwe tune ne. Gulma beqê ar nekuşt. Pirkevozke çi kir? Heta ji beqê pirtir xwe ji êr nêzîk kir û pifê kirî we pirkevozkê ser daro. Ne bi pifkirina pirkevozkê milikdas ne ard zêde şixulî û ne bi pirkirinê avê gulmê beqê ar mir. Lakin her yekê reqema xwe ewil da. Niha dibê Îbrahîm Xelîl beqê re got Barekellah bî muhimtek. Seke beq dike derhal. Goştê xwe jî tê xwarin. Ê me kesî beq heram nekirî bes mehdî me nare. Em naxwin. Lê ew jî tala me avî ye. Ew jî tê xwarin. Pir jê dixwin. Li Ewropa beqet hişk çêkirine, hişkirine, sepetok li pişî digana tijine dibin, nerm dikin û tekra dikelînin. Tabî wekî serpiya tişinî xwe dikin, dixwin hînî tê xwarin. Bes li hed û bextî we bê pîrkebûz kî rehs hatiye û kevrolê nexist. Îbrahîm Xelîl got, Sewedellah wechek, Xwedê riçkî te reş bike. Ser dorik zêtîn hene, jinik zextî da çandinê zêtîna ji dare ger dikin bi şekola dikujin. Kî li erdê bibîne bi kevro lê dike dikuje. Nehiştî şefeqe bi mera re bimîne mera bê heywanekê mera lê nexe. Xêr e riçkê xwe reş kirin. Pif arê Îbrahîm Xelîl kir malê hîn vêkir. Êca yanê beqê wecibê xwe kir, pirkebûskê wecibê xwe kir.